Bavil Celal Talebanî baregehê Mekteba Siyasî li bajarê Hewlêrê di gel nûner û şandên dîplomasiyên welatên biyanî û rêkxiraw û ajansên nêvdewletî li herêmê kom bûn. Di kombûnê de ku her êk Doktor Rêwaz Faîq Seroka Perlemanê Kurdistanê û Derbas Kosret Resûl kargerê Mekteba Siyasî û Emîn Babeşêx, Doktor Soran Cemal Tahir û Pola Talebanî, endamên Mekteba Siyasî û Firyal Abdullah, endama serkirdayetiyê amade bûn. Bavil Celal Talebanî derbarê rewşa siyasî ya herêmê û Iraqê û pirsa hilbijartinan behs kirin û bi zelalî helwîstê Yeketî Niştîmanî ya Kurdistanê berçav kir û ragihand, Yeketî hêzeke senga xwe heye û di nav hevkêşeyên navxweyî Iraqê û cîhanê jî karêgeriya xwe heye. Û Serok Mam Celal paşxaneyeka siyasiya mezin û peywendiyeka dostaneya hevseng digel welatên hevsoyî dirust kiriye. Em jî ji bilî parastin û geşepêdan û dirêjepêderên wê peywendiyê dibîn lê ser binemayê parastina berjewendiyên bilindên hevbeşik. Derbareyê pirsa hilbijartinan Bavil Celal Talebanî aşkera kir. Pitiriya hêz û layenên siyasî yên herêmê digel guherîna şêwazê hilbijartinan û Dariştana yasaya kanûyî ne. Bê awayekî ku delîveyê bo sextekariyê nehêlin û tomara dengderan bihêta paqijkirin. Herwesa pêkhateya nûynerên xwe yên rasteqîne hebin, nek hêz û layenên dî nûyneratiya wan bikin. Herwesa jê ber ku yasa hilbijartinan re hindekî niştîmanî heye, divêt bi sazan bihête çarekirin û Yeketî Niştîmaniya Kurdistanê jî Bi aşkera ragihandiye ku ew yasa milkê çi hizba nîne û divêt bê rêkeftin û komdengiya niştîmanî bihête derêxistin. Derbareyê rewşa darayî ku bi ser Silêmanî, Helebçe, Germiyan û Raperîn de hatiye sepandin, Bavil Celal Talebanî ragihand, bê çi awayekî lê beramber bêdadiyê, neşefafî û pawenkirinê, cudahî bi dehederdana dahatê giştî bêdeng nabîn. Û me helwîst û peyama xwe derbarey wê yekê ragihandiye, pîlandanan lê beramber xelkê vî sinorî û destbirin bo jiyana xelkî û hêla sor e. Xelik gileyî û gazindeyên xwe arasteyî me dikin û em jî beramber vê rewşê bêdeng nabîn û hemî egerek li hember me vekirî ne. Dê pişkeka diya kombûnê de Bavil Celal Talebanî derbarê pirsa gazê hinartina wê, rastiya wê gotî. Divêt girêbest û şêwazê wê bo xelkê Herêma Kurdistanê bihête rûnkirin û me nevêtin derdeseriyeka dî bi ser herêma me de bihêt û me divêtin bê şefafî kar li ser vê keysê bihête kirin û welatiyên Kurdistanê beşek bin ji proseyê. Hemî pêkulekî jî li dervey van daxwaziyan bi rûn û aşkera radigihînim ku divêt li ser termê Bavil Talebanî de boriya hinartina gazê bo derve rakêşin. Ev e jî daxwaziya xelkê Kurdistanê ye û divêt bi cih bînim. Lê beramber jiyana xelkî û paşeroja gelê me, bêdengî û şermizariyê hilnabijêrin. Derbarey pirsa neftê û behedardanê, Bavil Celal Talebanî helwîstê Êketiyê aşkera kir û ragihand, Mixabin beşek ji wan kompaniyên di warên neftê de kar dikin, ji layê hizbî ve dihêne arastekirin û bo berjewendiya kesî dihête bikarînan. Berdewambûna vê rewşê jî nahête qebûlkirin. Û rêkê nadin çi hêz û layenek li ser xwît û jiyana xelkê xwe zengîn bikin. Bavil Celal Talebanî bi rêya nûner û şandên diplomasî yên welatên biyanî, rêkxirawa Ajansa Nêvdewletî peyameka tund û zelal arasteyî wan layenan kir ku bi merem û pîlan dixwazin rewşa herêmê bi taybetî Silêmanî û Helebçe û Germiyan û Raperîn têk bidin û dorpêça darayî bihine ser û ragihand. Êketî ew hêz nîne ku dîvelankiyê û îstîfzazê ji çi hêz û layenekî qebûl biketin. Me bawerî bi xebata demokrasî heye û bi hemî awayekî xwe sepandinê û takrewiyê red dikeyn. Lê bo rastkirina şaşiyan her pêngavekî sexmeratî jîn û jiyara xelkê xwe dihavêjîn.